Lotfî Doskî rêveberê nivîsîngeha Dihok. Seyda wekî em kadirê xwe dibînîn li Sîkê û em bernameyê çêkeyn em dîdara pê dikeyn. Belê. Fermûn kerengên xizmet dayîn. Em gelek cara dibêjin em hemî mirov pêdivî êko duyne rast e? Rast e belê ekîd belê. Bocî hindek cara em ku bijîn mihtaciyet êko du naqetînîn bêy ew bizanin an ku tu dê şêyî şoleka min qetînî bêy ez daxwaz ji te bikem tu wê şolê bo min biqetînî bêy ez daxwaz jî ji te bikem boçî? Ev xwe ev vedigerîte ve bo radê hejêkirina wî kesî li dev mirovî an pêgehê wî li dev mirovî ku hevalînî tiştekê gelek gelek pîroz e. Hevalînî jî bi hûndê tê di kawdanê tengav de. Hevalê mirovî pêwîstî bi mirovî ye. Mirov dê di wê tengaviyê rizgar ket an dê destê harîkariyê bo dirêj kete bi şêweyekê ne rasta xwe ku ew nizanit ew harîkariye me ya bo kirî. Ev e jî qimeta wefadariya hevalînî ye. Nûke hindek kirêkar me dîtin, gotî em hemiyê li vêrê û em dibê şolîn. Min gotî erê ma kes nizanîtin hînê dibê şolin. Gotî nizanîn ka sendîka kirêkar a gihîşt me heye yan ne. Tu nabînî heta layenê xizmetguzariya jî de bijîn hikûmet dizanît xelkek pêdivî bijîn cadê ye, karebê ye, avê ye, pêdivî hindê ye şolî bo kirê kirêkarî bînîtin. Axir bê ev e daxwazê biken û bijîn xwepîşandana biken û bikene fawda hema bo biken yan ne? Belê ekî dê baştir bîtin. Yanî ke hikûmet daxwaziyê di xelkî li ber çav werbigiretin, kêm û kasiyê di xelkî çareser biketin, bê ku bigihete wê ratê hindê wekû te amaje pê kirî xwenîşandan bêne kirin û nexweşî çêbibitin û dê her êne cêbecê kirin. Teb'an gelek tişt daxwazî nayêne kirin bi te sedemê hindê ku ew tuwêja xwe dibînit mexdûr an daxwaziyê di wan nehatîne cih an wekû pêwîst xizmeta wan nehatiye kirin dê rabin Xwenîşandanekê û demê xwenîşandanê de şinîka layenê di peywendîdar yê dibilind, şinîka ageş, ageş wez'ê wan û zirûfê wan dibilind. Renge zanî bitin bes wî belkî li bîrê nehat bitin bes heger metelin xwenîşandan hate kirin yan bêjin yanî ke bi rêka saziyeka mîdyayê daxwaziyê di xwe gihandin şinîka bîra wan dê lê yê teva. Xwedê dikin hindek ne ku ew nakin gelek dikin yanî gelekê ten wî şol yanî Ez mihtacî şolekî me bê ez bijimê gelekê ten bo min dikin, bo geleka dikin. Anku bîra te li hindek şola tê bo te hatine qetandin te nezanî kê qetandin. Tê çi bijime te wila li hizira min nîne bes enê gelekê ta tîne kirin. Te şolê hindeka qetandîne bê ew daxwaz ji te bikin. Tê hindek. Hebûyne. Bele. Tu dibînî ev e xweşiyeka heke bijin nefsî ye. Gelek gelek xweş e. Yanî zêdetir yanî mirov tiştekî bike di bo êkî wekî Xweşiyekê bo çêkir. Xweşiyeka gelek e meselen keyfek bo wî çêdibit û bo mirovî çêdibit û yanî mirov dizane tarîkariyekê êk bo mirovî bike û mirovî ha jî lema zanî çend e. Boçî mirovit êk heke bijin mihtaciyet êk û du naqetînin bêyî ew daxwaz jê biketin. Xwedê vê ji ew wextê wela dê wextekî bêrehm e bê filan e. Heke ma ne hindî em hînê vî kurikê wana me hêvî ji kesê nekin babên me bapîrê me hema şu şûnê ber ez şûna êgo dit qetandin. Bê daxwaz ji êgo do bikin. Bê daxwaz ji êgo xwazibin. Rêgin sere divêt. Wext bedil bû zeman bedil bû ji benê rehm pitir rehm. Nuke bîra te li hindek şûla têt. Hindek şûlê te hatine qetandin, te nezanî kê bo te qetandin û te zanî hindek bûyne bes tu nizanî kî ne. Bele, vêş bavê min sax, bapîrê me sax, dihanî gelek şûl xil mefselek ve hatin. Bavê xwe ji re divit, baba çawa çêbû? Taban an te wekî an bab an qisma me te bû me kirî. Eh. Hinek ji vî destî ev ve. Bele, eh, ji vî destî bû vî, eh. Xwedê ev edetê dinyayê ye. Yani îla vê beramber miqabilê mirov muxtaç kete heta muştada mirov qetî netin. Heke weke yani mirov şêr qetî netin bes îla muxtaç mirov ketin şîrka mirov qetî netin. Yani gelek cara hindek hene jî xwe li hîviyê dimînin heta daxwaz jê bikin. Eya vek wela hatî. Ev zemanê wela hatî. Xwe wekî meziniyekê dizanin. Xwedê pa bin neka muxtaç bike çêtir e ez ez bikim me bê ew bişta min çêtir e. Hebûyne hindek cara şûlê te qetandîn û te nezaniye kê qetandin. Xwedê kêm be. Beşe rosa yekê me rastî. Te şûlê tindeka qetandîne? Erê bi xwe dest vê re şûlê gelek hat qetînin. Ma tu çi şûl dikî? Bi xwe dem li ber karta û cigara û dolarî û hema tiştê wisa. Ey harîkarî te kiriye bê ew bizanî. Erê balge geleka min kirî jî û şita nezaniye jî. Ne qeza bêrehmê heval dinya wel hatî. Yanî zor insan yanî vê îla beşerê muqabil mirovî yanî ew dekê mesabekê mezin heye îla dixwe muhtac ke heta şûla te diqetîne. Ev ya saxlem ev tiştê henî? Na balge na saxlem e. Heke wisa çi biba yan beraberî mirovî çûna mirovî qedan ba bên û xwe kiribayê gelek çêtir bû. Nimet bû. Nimet erê walla bes nîne. Şû dikî? Xwedê pêşmerge ve teqaud im. Teqaudî? Belê erê walla. Teqauda te baş e? Xwedê elhemdulillah ya baş e. Ne enda baş e bas elhemdulillah baş e. Ne hind bes yanî. Elhemdulillah. Tamam. Belê. Ciyana te de hindeka şolê te qetandîne, te nezaniye kê qetandin. Eko bijîn camêrîniya xwe bo te kiriye. Bo we bike ez pê nehesim kesê qetandin. Ez pê nehesim e îcar elhamdulillah. Û emrê te çend e? Bo ege madem 64 e. 64. 64 were heta nûke bîra te nayê te nêkî bo te şolek qetan bît bêyî tu daxwaziyê bikî. Na bi xwe ez pê nehesim e. Te şolê hindeka qetandîne bêyî ew daxwaz ji te bike? Na wala mam piçim ez feqîr im. Çi bêjim nabêjim heta. Çi yanî hindek cara Bîtin cîranê de dê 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 mihtacî hindê bîtin hema tu silav kê. Ji ew çi ne ev ev heye heqetê wesa yanî ew yanî gel beçe bê beçe wilo xwe me qedr heqetê wê yanî bas bo wekî dîne yanî. Û ma ev tiştê dirist e em wekî bêjîn bêrehmiyekî hebît em harî êk û dûnekê. Na wilo dirist nîne çi nebîtin na wellahî ya lazim e tişt hebîtin ê tî wekî kolî bê ku du hebîtin ê rez rehme hekî ku du hebîtin heqeta wê. Yanî eger bêjin Û gelek haleta de te xwe hewce kiriye hindeka û neqetandiye şolê te? Xwedê gelek min hewce kiriye neqetandiye. Çimkî ez pêşmerge im teqrîben çend sal ez pêşmerge im teqaûda min yan kêm e. Gelek min xwe hewce kiriye bo holiqa sehvene Xwedê qebîl neke çend sal ez pêşmerge me teqaûda min kêm e yanî neqetandiye me sehdê min şol neqetandiye. Bo çi xelkê hosta ye? Xwedê ma çi heke kesek keyfa xwe ye malê min çi bibêjim malê heke kesek bi rêya xwe bi keyfa xwe ye heke bi zaqa xwe ye. Tehkê li vêrê tiştek te got. Te got ez pêşmerge bûyîme û ez muhtac bûyîme meselen eve çend sal ez pêşmerge ratibê min ka zêde bît ka çawa bîtin. Tehkê li vêrê ewê te daxwaz jê kirî yê li postekî pêtiviye pêtiviya te bi cih bînît ma ne? Belê belê ew Yanî pa tu li vêrê çi dikeyî ma kê tu biriye wêrê? Çi pê nebîtin heqetê wasta ye. Hedadî heye nûke? Xwedê hedadî vêga kêşo li kê me gelek. Ya sara ye yan ya çi ye? Xwedê dengar evdê dergaha pencera û tişt tosa. Bes vêga vê pitir plastîk û elemînyum. Erê walla welê hatin. Tamam. Xwedê rizqî detin. Destê mirova de nîne. Pirsyarekê. Em gelek car dibêjin em mirov hemî mihtacî yê kodûyî ne ma ne? Belê weye. Bîra te têtin hindeka şolê te qetan dîn û te nezanî kî ye? Xwedê çi bijme te. Hebûyîne şolê te hatîne qetandin bêyî tu bizanî ka kê bo te qetandîne? Xwedê bi heval e. Heval bûyîne? Erê heval bûn. Te şolê tindeka qetandîne bêyî ew daxwaz ji te biketin? Xwedê belê gelek e. Hebûyîne? Erê wela. Tu zanî çawa bo vê gavkê herêk bi xwe ye. Te zanî çawa herêk kurê bavê xwe ye. Bes hindî alîkariya hebit baş e yanî. Înşallah diqetiyê diqetiyê Xwedê diqetînin emîn. Te hindek şolê te hatîne qetandin û te nezanî kê bo te çêkiriye? Na wala. Kesê ne? Na. Te şolê hindeka qetandîne bê ew daxwaz ji te bikin? Xwedê wextê xwe me diqetand vê gavê em neşên pa em çûyîn me li şola qetînê. Û vê gavê tu çi dikey? Min betal. Û te tu wext da çi şol dikir? Ez şirta bûm. Şirta? Ha. Te dewam li kî ve dikir? Dewam wala min hemî erdayê kirî. Min Bexdayê kirî, min Vêreyê kirî, min Zaxo min ê kirî. Li dûmahêkê jî dê bêjîn hemî mirov hez dikin wana bi xwe şiyanêt hindê hebin û ew bi xwe piştbestinê bidene li ser xwe ku pêdiviyatiyên xwe mihtaciyêt xwe bi cih bînin lê me gotî ku em hemî pêdivî ê ku didbîn ya bi destê me nîne. Dema tu harîkariya kesekî dikey û tu daxwaziyeka wî harîkariyeka wî bi cih tînî dê bêjîn dê dilê wî xweş key. Ji verêja ku tu dilê wî xweş bikey dê rengvedanê li ser te jî ketin ku tu jî bi vê çenda henê xweş bibî. Pîviya hindê destê harîkariyê bihête dirêjkirin bo her kesekê pêdivî. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewa.